Ev car gel wê hikûmeta Brîtanya hindek amar aşkira kîne behsê koçberiya neyasayî kiriye kaya çawa bûye û boçî ewan ev rêke girtiye ber. Ragihandiye ku heta ku dumahîkê zanyariyên ku gehiştîne wan dumahîk koçberên ku aşkira bûyne li yekî sêya ev sala bûye 592 koçber bûyne bi 11 beleman derbasî Brîtanyayê bûyne bi rêya kenala Îngilîzî ku rêya herî metirsîdara bi gehiştina Brîtanyayê ye. Li sala 2025 bi giştî yan jî di van du heyvên derbasbûyî de bi tenê 2716 kes derbas bûyne bi rêya kenala Îngilîzî xwe gehandiye Brîtanyayê ku li gor heman dema sala par 20% zêde bûye. Bi giştî li sala 2024 36816 kes derbasî nav Brîtanyayê bûyne ev hemî bi rêyên neyasayî 2000 ji wan Iraqî bûyne. Ev ca koçberên xelkê Herêma Kurdistanê jî wekû Iraqî têne hesab kirin. Di wê rêyê de 78 kesan giyanê xwe ji dest dayne. Bi giştî heta ku nûke heta ku vê demê 108130 kesan penaberî xwestîne ji Brîtanyayê daxwaza wî mafî kiriye. Sala 2022 ew sala bûye ku herî zêde koçber hatîne wergirtin yan jî derbasî nav axa Brîtanyayê bûne bi rêyên neyasayî sala 2022 bûye 45755 koçber bûyne evên ku koçber dibin herî zêde daxwaziya wan a gehiştina Brîtanyayê 61 ya vê rêjeyê pêk tîne.